Ji raya giştî re, tiştên ku li Sûriyê diqewime bi rewşa navdewletî û herêmê ve girêdayî ye. Ji ber ku hêzên mezin ên bi projeyê û daxwazan kolonyalîst ên mîna dewleta Tirk a Osmanî, armanca wan ku projeyê Rêveberiya Xweser binpê bike û dagirkirina axa Sûriyê ji nû ve her wiha vejîna DAIŞ'ê ji hêla Cebhet el-Nusra ku di lîsteya terorê ya navnetewî de cih digire. Lê îro em dibînin sînaryo ya sala 2018 de dubare dibe. Di derheqê gelê me yê Şehbayê û Til Rifetê ku bi dehhezaran koçberî çêbû, di nava wan de jin, zarokên biçûk hene. Ev êrîşên pîlaneke ku ji mêj ve hatiye amadekirin û îro di 28 ê 11 2024an de li ser erdê hatiye tetbîqkirin, nîşan dide û ev ne layîqê wê ye. Ji ber ku dîroka wê bi rastî tijî komkujî di derheqê sivîl, jin û zarokan û bi giştî. Lê belê em wekî rêxistina jin li herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyê, rêxistina Sara ya têkoşîna li dijî tundiya li ser jinê, Meclisa Jin di Kongra Îslama Demokratîk de Weqfa Jina Azad li Sûriyê, her wiha çi jina azad dibe. Em êrîşên dewleta Tirk û çeteyên wê yên li ser herêma Helebê, Şehba û Til Rifet red û şermezar dikin. Ji bona rawestandina van êrîşên terorîstî em bang li hemû jinan dikin ku têkoşîneke cîhanî û yekgirtî bidin meşandin û rêxistinên mafên mirovan, civaka navnetewî, dewletên grantor û hemû rêxistinên famînîst ên ku bi jinan re eleqdar in, bi lez destwerdanekê bikin ji bona peydakirina pêdiviyên ji bona herêmên wan, pêşkêşkirina alîkariyê ji wan re bi bi dawîkirina van tawan û kêriyên bêexlaqî yên li dijî gelan.